سلااو ڕێز تەماشەوانên ئارکێ بولتەنە داویە هەفتەیە ژوارەتێ پێشکەشکردن ئەس بەرزانی عەدنان ئەز ژوارە پێشکەش بکەم. ڕاوێژکارê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Birêz Mesrûr Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşeroja Kurdan li Sûriyê ji şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê re derbirand. Mesrûr Barzanî li ser Twitter belav kiriye ku wî dilgiraniya xwe ji gêr Bederson şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê re derbarê rewşa Kurdên Kurdistana Sûriyê re di çarçoveya Kongerê Mûnix de nîşan daye. Mesrûr Barzanî tekezî li ser wêyekê kiribû ku divê danûstandinên berfireh li gel tevaya pêkhateyên Sûriye were kirin ta ku garantiya mafê pêkhateyan bi taybetî Kurdên Kurdistana Sûriye were kirin. Salvegera heftaniya şehîdbûna endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Nisredîn Birhek li Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê hat vejandin. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji her yek ji rêxistina Hulêrê û ya Domîz û ya Kawargoskê salvegera şehîdbûna Nisredîn Birhek vejandin. Tê de hejmarek mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê û serkirde û alîgir û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdar bûn û armançkirina şehîd Nisredîn Birhek şermezar kirin. Rawişkara serokê rejîma Sûriyê dibêje ku ew razî nabe Kurd xweberê vebibin û rejîma Esed vê bi taybetî red dike. Huseyna Şaban rawişkara siyasî û medyayî ya serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed ragihand ku parçekirina xaka Sûriyê hêla sor e û rejîma Esed babeta desthelata xweberê vebirinê ji bo Kurdên Sûriyê red dike. Her wiha Şaban got babeta desthelata xweberê vebirinê wê xaka Sûriyê parçe bike û tekez kir ku divê tevaya xaka Sûriyê dibin kontrola rejîma Esed de be. Rawişkarê Serokwezîrên Iraqî eşkere kir ku hêzên Amerîkî wê beriya meha Nîsanê ji Sûriyê vekişin û Amerîka Iraq ji proseya vekişanê agadar kiriye. Abdulkerîm Haşim Mustafa rawişkarê Serokwezîrên Iraqî di korbenda Valda ya navdewletî de ragihand ku Amerîka wê xaka Iraqê ji bo proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bikarbîne û Amerîka berpirsyarên Iraqî ji vê çendê agadar kirine. Her wiha Haşim Mustafa got ku tevaya amadekariyên proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê hatine kirin. Serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed ragihand ku destûra Sûriyê ne cihê danûstandinê ye. Beşar el-Esed di merasîmên pêşwaziya serokên Encûmenên Xwecehî yên parêzgehên Sûriyê di gotareka xwe de got destûra Sûriyê ne cihê danûstandinê ye û ew ê rê nadin welatên dijayetiya rejîma wî dikin ku biriya sîxoriyên xweser yên helger regeznameya Sûriyê armanca xwe bicîbînin. Esed serbar kir ku ew ê her postekê ji xaka Sûriyê rizgar bikin. Serokê rejîma Sûriyê weke nameyekî ji aliyên piştevaniya xwe ji Amerîka dibin li Sûriyê şand û got Amerîka we naparêze û berevaniyê ber we de nake û berevaniya we tenê artêşa rejîmê ye. Her du welatên Almanya û Danîmark daxwaza serokê Amerîkî Donald Trump bi pêşwazîkirina welatiyên wan yên ku tevlê Daeş li Sûriyê bûn ji bo dadgehkirina wan li welatê wan red dikirin. Wezareta Navxweyiya Almanya ragihand ku ew tu caran rê nadin wan kesên terorîst ku vegirine Almanya. Her wiha berdevkê Serokwezîrên Danîmarkî Michael Jensen ji aliyê xweverwergirtina wan çekdaran red kir û diyar kir ku ew behsa metirsîtirîn kes di cîhanê de dikin. Loma pêwîst e em wan wernegirin di welatê xwe de. Li Qamişlo efserên rejîmê ji ber nakokiyan çek bikaranîn. Li Firokxaneya Qamişloya Rojavayê Kurdistanê nakokiyek navbera efserên rejîmê de durust bû û pişt re ew nakokî bû şer û çek li nava Firokxaneyê hat bikar anîn û hin kes birîndar bûn ji derayên Xwecehî ji nava bajarê Qamişlo ragihandin ku roja şemiyê ji ber nakokiyekî navbera efserên rejîmê yên di Firokxaneyê de şerek rû da û aliyên nakokdar çek di nava Firokxaneyê de bikar anîn û di encamê de efserekî bi pilêya eqîd birîndar bû. Grupa çekdariya tênaskirin bi navê El Amşad malên her du welatiyên Kurdên Efrînê li navçeya Şiyê ya Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê talan kirin. Dema ku xwedanê mala Hesen Ramadana ji bo wergirtina çareseriya pizîşkî çûbû Lubnanê mala wî welatî hatbû dizîn û talan kirin. Heman grupê mala welatiyê bi navê Hesen Kêlek yê tênaskirin bi navê Hesênik jî li bajarokê Şiyê talan kiribû.
اجانسا روسیا الوم بلاف کر کو د هفته بوری د لګوندوار عفرین شان ک داعش جدورن حسده گهابو گوندوار عفرین او دخواست درباسی ادلب ببا ل او شان کو ج پنج ولاتین روسیا و تاجیکستان او مالباتن وان پک دهات جالی ارتشان اجتماعی او پولیسان فهات گرتن لګوري جدرن خوجهی لسر زار رائد یوسف بردف کې ارتشان اجتماعی یا جالی ترکیه و بلاف کرن کو او شان داعش جسه ولاتین روسیا و دو ین تاجیکستان پک دهات و دنافوان ده سیجن و هفت زاروک هبون بالیکاری و آسان کرنا هن قاچاغیان جدورن حسده در باسی گندوار عفرینی بون. وزیر دروی بریتانیا گوت که تمنی سروک رژیم سوریه ده تصحیلات ده گلکی کرتا و لندن بالیوز خانه اخوال سوریه وناکا ده هفدیتنکی ده لگل روزنامه شرق الاوسط جيرمي هاند وزير دروي بريطانيا راغهاند كو بشار الأسد سروك ريجيما سوريا ويجبو دمكا كرد لسر دسالات دارية بمينا ونوچيا فكرنا باليوس خانه بريطانيا لسوريا دور جراستيه هروها هاند قد كو روسيا گرنگيكا مزن ددا روجالاتا نافين و اركا لسر روسيا لسوريا چارا سريكا گنجاو جبو روشا سوريا ببينا داكو اولهي و اشتي لسر سوريا بلاف ببا تماشافان انهجام گشتن داویا بولتنا خوا حتی خلق کانو هند بمند كيف خوشيدا